Belê niha Mihemed Seîd Wadî endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan li Sûriya ji Qamişloyê bi me re ser hêla telîfonê. Kak Mihemed dem baş. Xêr û selamet bê dema we baş be. Belê Kak Mihemed ji ev serdana ku ji nişkê ve hat her wiha bo cara yekem bû ji aliyê PYD'ê ve bo mekteba we li bajarê Qamişlo bû. Yanî armanc ji vê serdanê çi bû, ji bo çi hatibûn? Ê wela ji gor ji me xwestin ku em ê bên cem we qehwakê vexwin me got deriyê me vekirî ahlen û sehlen kerem kin hatin. Xwestin ku bêjin bêjin em wek we hesin niye yanî ino hê me em YPK em hê miletê kurd kişînin ne hê PYD tenê me. Em li ser rewşa leşkerî iştexilîn, li ser rewşa siyasî iştexilîn, li ser nebaşiyê hê bi serê miletê me de hatî, li ser vê hejma nifûşê DAIŞ li ser welatê Kurdistanê, Kurdistana Rojava. Belê. Bi rastî xwestin ku wilo namakê ino em ne ê alîkî tenê ne yanî. Me got baş e naxwe wextê ku hûn wilo Em kî, kî yanî mebesta we bi em kî ye kak Mihemed? Kek Rêdûr Xelîl ê natiqê eskerî ê bi navê YPG'ê bû. Yanî yê gotiye yanî nameke ji wergihandin YPG'ê ne ya PYD'ê tenê ye? Ew bi wan bi navê YPG'ê hatinin. Ew bi xwe wextê ku hatin negotinin bi çi navî ne wextê hatin fedî ê YPG'ê tenê ne. Îca me got madem hûn ê YPG'ê hûn dibêjin em ê miletê Kurd bişînin. Hevalê PYD'ê xerabiyar dikin. Xortan digirin. Asayîşê we xortê me bi hezaran hin hevgirtî henin. Ahlê wan li ser wan telef in yanî dixwazin tecrîda îcbarî di heqê wan de bikin. Û ev bi rastî tiştekî pir xerab e. Miletê xortê me ji ji wextê ku ev dest pê kirine hetanî anha pê 6000 xort xwe li hudûda xistine derbas kirine. Belê. Ne got pirsin ka erkê netewî bi çî bikin. Ne bawer in ku bên bi PYD'ê re kar bikin. Yanî PYD hatîna wê di nav miletê Kurd de zeîf e. Wextê ku we rê bidaya, we bihiştaya ku miletê Kurd, Encûmana Kurdî, ew jî leşkerê wê çêbûbana yan bi hevdû re me karekî hevbeş bikiraya, wê van xortan piştî ka cihê xwe di nav me de bidîtaya. Lê wextê ku hûn dibêjin bi lewnekî tenê û bi bin elema me de û di bin nerîna me de, ev xort baweriyê nayne. Belê baş we nerxê xwe ji nerxandina xwe yan nerazîbûna xwe tiştên û ser nerazî we ji war derbirî. Bersiva wan çi bû? Bersiva wan çi bû? Wan got çi? Bersiva wan ku ku ey me bi ev ne şixulê me ye, şixulê esayîşa û rêveberiya demkî ye. Lê bi ku em bawerî esas li vê rêveberiyê naynin. Yanî ev teşkîla vê rêveberiyê giştî li cem me ê tê de em li cem xwe dostê hizba qebûl nakin. Yanî ew bên rabin ji xwe re hizba çêkin û awamira bidin û qerarata bistînin û ev li cem me qebûl nabe derkevin. Eger hûn dibînin hûn ne terefekî muhayid in, ewana xwe bo xurt dikin. Yanî PYD xwe bo xurt dike. Bela bihêlin qeyo em tevgera siyasî be zor karkî bikin, hûn muhayid bisekinin. Ew pişta xwe bo xurt dikin. Belê. Kenya ku ma em înqîlabê çêkin min xwe nevê dibêjim. Ez dibêjim PYD xwe bo xurt dike. Û ev sebebê ku milet nerazî ji vê karî. Hêviyê me ku hûn karibin rolek baş bilîzin, bihêlin ku ev bexse vî miletî sivik bibe. Kurdistana Rojava ji xortan vala bûye, miletê me giş koçbar bûye, di xizmeta rejîma Sûrî de ye. Belê. Belê. Yanî Kak Mihemed wa ji we re da xuyakirin no ew amade ne li gel we û partiyên dî kar bikin. Ê wilo dibêje no ê me em ne terefen em ê yekeka miletê Kurd bişînin me got hûn wilo dibêjin lê nehiya ser zemînê ne wilo ye. Bêtir ew xwe bi we xurt dikin, ew bi we tehda li xelkê dikin, ew bi we xelkê tehdîd dikin û ev ne jê rehetiya me ye bi rastî. Stûbê wan gelkî xweşik bû bi rastî gotin delal bûn. Belê. Belê gelek spas Kak Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê ji Qamişloyê tu bi me re bûyî.